Pêwîst e ew kes heye bi çi şêweyî were darizandin di nerîna we de? Ev alaya ne tenê temsîla Kurdî tenê dike. Ev alaya di bin vê alê de 14,000 şehîd hatin danîn, 25,000 birîndar hatin danîn. Li hemberî terora herî mezin ku di cîhanê hemî jî nikarî bo wê tune bike, kesa endamê vê alê, gelê vê alê di bin vê alê de ew ew terora hanê tune kirin. Ji bo wê na jî êrîşkirina kesayetekî mîna Hisên Heso êrîşê wî na li ser vê alê tabî êrîşî nirxên gelê Kurd dike, êrîşî hebûna gelê Kurd dike, êrîşî nasnama gelê Kurd dike, êrîşî çanda gelê Kurd dike. Wê çaxê dide diyarkirin êdî ku çawa rejîma ku Be'es ku çû bêveger, çawa tunebûna gelê Kurd erê dikir, nasnama gelê Kurd erê dikir, yanî tunebûna wêna erê dikir. Her tiştekî digot yek ziman, yek al, yek çand, yek exlaq, tenê ê xwe tenê dîtin. Ev kesayetekî bi vî rengî êdî rastiya xwe û rastiya hikûmeta ku çû dide diyarkirin. Heger ku wek gelê erebê ê herêmê de ku helwestê xwe ji gerikê wana jî daxuyanîkê dabaya kesayetekî bi vî rengî temsîla gelê ereb nake. Wê çaxê me nezanîbaya êdî kesayetekî li halê xwe yê bê pişt ê ana heyan haka dide diyarkirin ku ev kesaya ne ji ba xwe tenê dike êdî kê ew dehfandî yê, ê ku piştgirtiya wî dike kî yê, ê ku berê jî gelê Kurd tehdîd kirine ku bi kêra, bi xincara, bi nizanim bi çi wana şer jê bikin, gelê Kurd nebikin. Êdî ev haya diyarkirin ku tiştekî bi vî rengî heye. Ê me em wek malbatên şehîda bi taybet caran me li alê ti kesî navêtine û em ê alê gela jî navêjin ji ber ew alana temsîla insana dikin. Ji bo ku em ji wek insan li xwe dinerin û li her kesî insan dinerin evaya derbeyekî ji bona ku ev proja aşitiyê ku li hundirê Sûrî tê kirin, yekrêziya gelê Sûrî bi hevdûr tê kirin, wek dibêjin îndîmaca ku anaka tê kirin di hundirê Sûrî de evaya derbekê li wê îndîmacê dixe dixwaze ku wê yekîtiyê wê hevgirtinê xera bike.